هەفتەیە بۆری جواتە نوێنەران یا ئەمریکی بە ڕێوەبەریە دەموکراتان ڕێباز و چارچەوەیە پێکانینە پێواژەیە لە پرسینکردنە سەرۆک دۆناڵد ترامپ ئێرێ کرد. Di vê dengdanê de 232 erê hene û 196 jî nexêr hene. Projeya biryara dûrxistina bê dijberî hat pejrandin. دموکرات ادعا دکن که ترامپ د اخافتنا تلفنی یا 25 ترمه ده ji serokê Ukraynî xwest ku li pirsîna hember hevrekî wî yê demokrat Joe Biden bide destpêkirin. Ev jî dibe sedema destpêkirin li pirsîna Trump. ئەو پرسگرێکا بکارانینا پرەیە ئەمریکیە و کنگرێز بە ئالیکاریا دەوڵەتێکە بیانی دەرخستیە. نابە و تو ببێژی سەرروکێ وێ دەوڵەتێ و ئەزێ نەدەمتە حتا و دخوازم توێ بجەبینی. ئەو شەرمەکە مەزنە ji ber vê yekê em li vir in. Partiya Komarî di heman demî de guman dikin li ser destpêkirin li pirsînê ji alî demokratan ve. Birê Seroka Meclisê dema tu li vê proje biryarê temaşe dikî mirov dibîne ku şêweyê Sovyetê û yekalî hatiye çêkirin. Ev Amerîkayê tiştekî nerast bi rê ve naçe. Ev pêvajoyeke metirsîdar e. Di heman demî de serok Trump jî bedeng namîne. Demokrat haro dîn bûne. Pêvajoya lêpirsînkirinê lîstokeke û gerveyekê ravistînin yan ne? Ev bibe rûreşiyekê. Jimareke endamên Kongresê yên Komarî di lêpirsîna serok Trump de amade bûn. Lê aligirên serok dibêje ev nebese. Ev bi rastî lê paşperdeyan ne bi tenê mafê serok Trump û komariyan lê yê gelê Amerîka bin pê dike. Gelo pirs hene ku nehatine bersivdan, em hîn nikarin deqa nivîsandî bibînin. Xwezî ew hemû lê ber civatê hatiba çêkirin. Demokrat dibêjin Komarî ji bo parastina serok Trump li dijî yasayan derdikevin û ev pêvajiyê qebûl nakin. Komariyan her tim cê armanca postê guhertine. Ew ji me dixwazin ku em şefav bin. Dema em şefav bin, ew têrawan nake. Ew nikarin gazinan bikin li ser rûniştinên girtî de û nikarin gazinan bikin dema em rûniştinên vekirî dikin. Ver xuya dike ku niqaşên ser pêvajoya li pirsîna serok Trump vê xurttir bibe dema ku ev rûniştinan di televizyonê de bê weşandin.